Li her cihekî bin dem baş. Demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeş e û em ê ji mê bultenê ji yasaya PYD'ê ya taybet bi parastina mal û milkê kesên hazir ango gaib dest pê bikin ku gelek deng vedan dirust kiriye û tevaya rewşenbîr, yasanas û mafperwer û xelkê yasayî ev yasa red kirin û bi şer'îyetkirina diziya mal û milkê xelkê bi nav kirin. Pêşkirina welatên Rojavayê Kurdistanê berdewam e û dawîn biryar ji bo yê berdewambûna siyaseta dorpêçkirinê yasaya parastina mal û milkê kesên nehazir ango xaib derkiriye. Yasaya PYD ji jimareyek made û bend pêk tê, tê de maf didê xwe ku destkariyê di mal û milkên xelkê de bikê, xwe bikê birêkarê mal û milkên kesê nehazir û ji bo yê berjewendiyên xwe bikar bînê. Her wiha yasaya PYD dibêje eger di dema salekê de kesê nehazir yan jî kes û karên wî yên pile yek û pile du ne amade bin, beşek ji mal û milkê kesê nehazir wê were ji dest dan ku dikê 25 li ser sedî ji mal û milk ku heta weke niha di tevaya yasayên cîhanê de tu yasayek bi vî rengî nîne. Li gorî yasaya PYD ji mafê komîteya dûvçûnê ye ku mal û milkên xaib bi kirê bidê û webirhênanê tê de bikê û dahat bikevine xizmeta geşepêdana civakî de. Erka li ser komîteyê karûbarê mal û milkê xaib bi rê ve bibê. Ev yasaya PYD gelek dengvedan dirust kir û tevaya rewşenbîr, yasanas û mafperwer û xelkê asayî red kirin û bi şer'îyetkirina diziya mal û milkên xelkê bi nav kirin. Li torên civakî gelê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê belav kirin ku PYD rêgiriyê li pêşiya vegera Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike û nahêlê ew rojekê ji rojan vegirine ser zêdên xwe û kesên nehazir neçar dike ku mal û milkên xwe bi erzanî bifiroşê. Da ku em ronahiyeke bêhtir bixine ser yasaya PYD de taybet bi parastina mal û milkê kesê nehazir ango gaib zibirê xwe bidime cem siyasetmedarê Kurd Omer Îsmaîl. Birêz Omer dem baş. Bêguman te yasa xwendiye beriya çend rojan derket du rojan. Wekû bi awayekî giştî nirxandina te, nerîna te ango şirova te ji vê yasayê re çi ye? Dem baş û dema temaşevanên hêja û destxweşiyê li we jî dikim. Bi rastî ev biryara ku jimara heft ya ku PYD derxistî ev berdewamiya Gef û ser gefên ser miletê Kurd e yanî miletê me di rewşekî xirab derbas dibe ku ev cîhan hemî zane ev biryara he dijî mafê mirovayê û dijî hemî qewanînên duwelî ye û berovajiyê Eqd Îctîmaî ya PYD bi xwe nivîsî yanî PYD wexta Eqd Îctîmaî ewa ku got divê destûra PYD tê de gotiye divê parastina milkê xas bê kirin, divê demokratiyet û maf mirovan û nizanim çi eva he hemî berovajiyê wî ye. Ma yê derketî û muxterebîn û ew yê ku PYD ew ji nav cihê wa derxist birin ba ser hidûda ku vê hûn derkevin û pişt wa re herê desteyê ser va biryara derxê navê vê çi ye? Yê PYD yê bawerî Kurdê Rojavayê bawerî PYD anî hemî kişandine Qendîl û ji xeyrî wa anîne cih. Yanî ev ev ji bo ev yanî miletê Kurd li benda ku ronahîkî çêbe piştî vê îtîfaqiya di navbera Encûmenê û PYD'ê de rehetî çêbe. Aşa mamosta Omer ev qanûnê çi bandorê li danûstandina kê ji ber ku tu dibêjî xelk çavberiya derencama dike wê çi çi corekî bandorê bike? Di nerîna min de gelek xalê xalê zehmet hene wê encûmen qebûl neke yanî ji PYD'ê re û di vê peymana ha û di va danûstandina de yek jê yanî rex min ji vê vê biryara he xirabtir mewdûê. Medresa yanî ev tulabên ku niha tulabên Kurda pila ewil tînin ser Sûriya ser ser Sûriya hemiyê û diçin û şehadatê wan ne mu'terif e ne di Sûriya de ne di Şamê de û ne di dewleta de û ne yanî mesela te'lîmê gelkî muhimtir e ji ji mesela leşkeriya neçarî mesela girtiye û eva hejî ser de zêde yanî ev qanûna he yanî ev Bi rastî di yanî nizanim çawa vî rengî. Baş e birêz Omer derencamên vê siyasetê, vê qanûnê bibûre. Ev qanûna di ku derketî derencam wê jê çi bin? Ango mebestên sereke jê çi ne? Mebesta wê tenê meseleyê yanî mesela berjewendiyê wan yê aborî ne, îqtîsadî ne, mal û milkê xelkê desteser bikin. Belê belê kotekî biryarê kotekî meseleyê aborî di standin ji xelkê yanî diçûn ser dikana hevqasê bidê û yê tacir divê te hevqasê bidê û yê erdê felahê erdê xwe şandî vê Yanî hema her etawatê wek wextê yanî zemanê berê etawat û kotekî û û niha îtarekî qanûnî jê tê navê vê qerarê jî kirine qerara reqema wê heft û ino hicet jî xelkê muxterib in. Yaxî muxterib qê dikarin vegerin yanî vegerin wê eman û PYD wa qebûl dike PYD qebûl nake kes dijî wan zêdeyî wa Biştexile yanî întîqadê ser siyaseta xwe bi PYD'ê qebûl nake. Ya nerîna min danê ya baş ku PYD'ê zû vê biryarê vegerê û vê qerara hej ber ev qerarekî muçhefe kes qebûl nake. Heta endamê PYD'ê xwe qebûl nakin. Ji ber sê ribê endamê PYD'ê û sê ribê hevalê PYD'ê ew ew xwe ne ser milk û emlak û samanê xwe ne yanî. Divê divê ev biryar zû here û peyadêya baş ku vê peywendiyê bi encûmenê re bi Baş e, çi were kirin mamoste Emer, çi were kirin heta ku ev biryar ev yasaya ku danî nemîne, tu dibêje divê nemîne, divê çi were kirin heta ku nemîne? Di nerîna min de dê wê wê miletê Kurd û miletê Sûrî wê wê nemîne çav Çavnêr li va biryara wê di Ewropa de wê baş biherike, wê baş vê meselê wa biêşênin. Yanî wê divê ev milet ji xwe di hundir de berevaniyê bike û encûmen jî di danûstandinên xwe de nê bêjê PYD bi hazirbûna Amerîka de dibêjê PYD divê hûn vê biryarê lexwe bikin. Ya dîtir jî ji derve her kesî di va munezemat û rêxistinên cîhanî û mafê mirov wan de wê wê dozê PYD bike ku lez ji vê qerarê veger. Ber ev qerarekî yanî ev desteserkirina mal û samanê xelkê ye yanî ji xwe tiştek nemaye û serê vî miletî nehatî ev e deh sal e kuştin û talan ser de tu werê malê û milkê wa jî Desteser bike û di bin biryarin ne yanî nerewa. Baş e, gelek spas ji bo birêz Omer Îsmaîl siyasetmedarê Kurd ku tu li gel min bûyî gelek spas. Hevdemê encamdana civîna navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştîmanî Kurdî Rêveberiya PYD di kiryara navandina zarokan Girtina lawan bo leşkeriya neçar û dorpêçkirina dibistanên taybet bi derbiderên Serêkaniyê berdewam e û bi hemû şêweyekî fişarê li derbideran dike ku dibistanan bi cî bihêlin bo ku cihê vehewanê ji wan re dabîn bike. Nava duêya danûstandinan navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurdî beriya demekê dest pê kir. Lê hîna kiryarên nemirovane ji aliyê PYD ve hevdem li gel berdewambûna danûstandinan berdewam in, belku zêde bûne. Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê gotibû ku Amerîka û PYD erêkirina destpêkî li ser vegera leşkerê roj bo Rojavayê Kurdistanê dane xuya kirin. Lê heta weke niha mijara vegera leşkerê roj bi tu awayekî nehatiye gotûbêjkirin. Hevdemê encamdana civîna navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştîmanî Kurdî, Rêveberiya PYD di kiryarên revandina zarokan û girtina lawan bo leşkeriya neçar û dorpêçkirina dibistanên taybet bi derbiderên serê Kaniyê li Hesekê berdewam e. Û bi hemû şêweyekî fişarê li derbideran dike ku dibistanan bi cih bihêlin bê ku cihekî vehewanê ji wan re dabîn bike. Feysel Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bo ARK'ê ragihandibû ku niha gotûbêjî derbarê çawaniya rêvebirina hevbeş bo deverê berdewam in. Hîna negihiştine tu rêkkeftinekê û bi tenê ew ê heye gotûbêjkirina di dema niha de. Û mijara vegera leşkerê roj wê bo gera sê ya danûstandinan bimîne, bê ku demê bi dawî hatine gera duwê û destpêkirina gera sêyê destnîşan bike. Ji aliyê xwe ve jî Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji ARK'ê re got ku hewl ji bo gihiştin bi xalên hevbeş navbera her du aliyên danûstandinan dikin berdewam in û her du alî li ser hindek xal yek nerînin. Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di çarçoveya beşdariyê di bernama civat de ragihand ku siyasetên revandin, girtin û birçîkirina xelkê Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD ve cihê şermezariyê ye. Pêwîst e çareseriyek ji van rewşan re were dîtin. Her wiha Reşîd tekez kir ku eger ev siyaset berdewam bin, tu wateyek ji danûstandinên kurdî kurdî re nîne û eger heye bibine sedem ji bo rawestandina danûstandinan. Boy gotûbêjiyeke bêhtir li ser dawîn pêşveçûnên danûstandinên kurdî kurdî. Ez ê bi xwe dibêjim Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan li Sûriye. Doktor tu bi xêr hatî di destpêkê de. Ez ê ji dawiya raportê dest pê bikim. Gotina birêz Newaf Reşîd serkirde di partiyeke ENKS'ê de, Yekîtiya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye dibêje, Eger siyaseta revandin, binçavkirina zarokan, girtina xortan ji bo leşkeriya neçar, fişar li ser derbideran, tu wateyek ji danûstandan re nîne. Ême di em di prosesekê de ne, prosesa danûstandin bo gihîştina rêkeftinekê lê hîna ev proses bi talî nehatiye. Belê. Ewa tê wê manê ku hîna PYD hakim e, hakim mutleq e yanî û hemû teserrufatê wê bê lêvegerek hebe, ew lêvegerayê li hundirê wê de ev teserrufekî ku hemû netaîcê wê PYD tehemûliya vê netîcê dike. Teban yek ji xalên guftûgo li nav her du aliyan ENKS û Partiyên Yekîtiya Niştimanî ew e yek ji wan a mesela xwendinê ye, perwerdeyê ye, mesela revandina zaroka ye, mesela leşkeriya neçar e û meseleyê xizmetguzarî û tiştanê dîn e. Hîna ême weke ENKS û aliyê dîn li ser tev demê de ême em negeştine rêkeftinekê ku em bên ev Rêkeftin wê hilweş. Baş. Em hîna proses yanî nabijî em her tiştî em her tiştî bikin wizir û bar li ser van rê van danûstandinan. Eva hîn danûstandin e, eva proses e. Gerek em rê xweş bikin ji bo van prosesa. Ne meşakila ji van prosesa ew bikin û çi sûcek hebe em bixin stûyê Baş e doktor, ez ê min biçine ser pêşveçûnên ku niha di danûstandina de çêbûne. Weke di raportê de jî hat, Birêz Fêsel Yûsif û Silêman Oso û Mihemed Smaîl jî ku her sê endamê Desteya Serokatiyê ne, behsa danûstandinan dikin. Heta weke niha ew xalên ku danûstandin gihiştine de yek ji wan e ke gotûbêjî li ser çawaniya rêvebirinê, rêkeftina bibûre li hevtêgihiştina siyasî ya berê ew çû lê gera duê ku dest pê kiriye. Hene hîna heta weke îro jî gor ew dibêjin ti xalên sereke Li ser rêk nekevtine yanî yek nerîn nebûne bi awayekî giştî tenê çend xalek in nerîn ser çêbûne. Ev pêşveçûn çawa têne nirxandin? Bi vî awayê weke ku ne wek daxwaza xelkê ye. Yanî avakirina dîwarê sîqetê û avakirina eniyekî hewbeş, avakirina Karek hewbeş gelek bi zehmetî dibe. Yanî ev guftûgo ne hesan in, ne rehet in yanî. Û ew nuqatê ku li ser tên guftûgokirin ne hesan in. Yanî yek jê lêvegera siyasî ye, merceî ye. Yanî merceîyê di rojekê di dua de tu nikare vê meselê giştî safî bike. Ew yek. Di du mesela vegera leşkerî roj e. Meselekî girêdayî bi qanûnekî dewlî ve, bi hevpeymanan ve, bi du cîhetê siyasî ve a sisiyan bên mesela leşkerê neçariyê karekî bergiriyê karekî ew e. Fa ev meselane gelekî giran in yanî heger ku hat û hinek texîr tê de çêbû nayê wê maneyê û feşilî. Ew tişe gelek normal e hîwara dirêj bike. Yanî em hîwara Filistîniya û Îsraîla ve 50 sal û talî jî nayê. Yanî hîwara em bêjin orta partî û yekîtî îtîfaqa wan stratejî ev 8 sal heye jî lê her tim meşakil di orta wan de hene. Yanî di terefê siyasî hîna me em negihaştine ti rêkeftinê ber dûr mucerred hîwarek di orta me de ye em li ser ew nuqtê hewbeş munaqeşe dikin. Û ew nuqtê ku em li ser munaqeşe dikin em her du muqtena in ku xelasiya miletê me di van nuqata de ye. Fe êdî her yek dixwaze bêtir a xwe bi ser terefê dî xîne. Yanî meselen em bêjin wek nuqtekê ka gelo em dest bi rêveberiyê û eqid îctîmaî yanî ew girêbestî komelayetî em bikin û behsa eskeriyan neçar bikin yan jî em lêvegera siyasî çêbikin, lêvegera siyasî komîsya çê ku van mesela munaqeşe bike. Yanî em bêjin ev berî vê ya ev berî vê lê her ev ya ew dibê bibin. Ez dibêjim qey nêzîk jî wê rûnin ser vê meselê, mesela lêvegerê ew ê çareseriyek bo lêvegerê bê dîtin yan ewil lêvegerî çêbibe Ji wê lê vegeriyê êdî komîte çêbibin. Ew komîte êdî van mesailê dî Doktor berdewam tê gotin bijê dema ku kar bû karê komîteyan her karek tu nexwazê serkevê wî radestî komîteyan bike û komîteyan ava bike yanî di vir de ev gotin heta çi radeyeke rast e? Ev ti rastiya wê tune ye bil'ekis ku komîte nebin komîtê pispor nebin mesel em bêjin komîtê Ji bo vegera leşkerê roj komîtê bo lêvegera siyasî komîtê bo nehiştina eskeriya neçar komîtê bo perwerde her yek divê pisporê wê hebin. Yani yanî wateya gotina te hîna ti xal rêkeftin ser nehatine kirin bes tenê niha gotûbêjî ser destpêkê de lêvegerê dirust bikin yan jî babetên din gotûbêj bikin. Li xwendina min rêkeftin bûye. Belê. Tewqî nebûye. A beşê serekî siyasî gihîştine hev. Belê. Ewanê dî li ser esasê rêkeftina Duhok mutefeq in. Li vir tefasîl hene. Yanî hîna ew tefasîl guftûgo dibin. Ev ê çawa be ew ê çilo be. Lê rê diyar e çi ye. Yanî çi ji vir kêm çi ji vir zêde. Eve bi raya min hinekî dewrek Amerîkî di vir de pêwîst e. Yanî Amerîkî Dibe ku bi giraniya xwe têxin ser guftugoyan heyanî ku nuqte bi nuqte çareser bibe. Yanî bi îtîbar Amerîkî raeyne nabe muteferic be yanî. Yanî doktor tu geşbînî ku ev danûstandin wê bi ser kevin û êdî kosp û astengî pîşeyê dirust nabin? Amerîkî henek nakin û ne henek li ba Amerîkî hene û ne hatine Tislayê jî ji xwe re bibin. Belê. Amerîkî tiştekî wan li vir heye. Amerîkî meslehetekî wan li vir heye. Amerîkî mesleheta wan bi Kurdan re ye. Heger ku mesleheta wan bi Kurdan re nebaya, ne misteed bûn bendê min û te baya ka em li hev bikin yan li hev nekin û bi meha li bendê me rûnin em ji xwe re delaliyê xwe li ser serê wan bikin. Ev îtîfaqek daxwazekî Amerîkî ye. Ew her serî. Ê ku bixwaze û ê ku nexwaze. Ev îtîfaqî her serî. Danûstandin mebesta te danûstandin daxwazeke Ev îtîfaqê rast tu kurdî kurdî yê meslehetekî kurdî kurdî tê heye. Belam gelek aliyê menfeetdar tê de hene. Ne bes kurd in. Yanî beşeke ji çareseriya siyasî di Sûrî de Sûriyek biçûk çêdibe, meslehetekî Amerîkî tê de heye, meslehetekî îqlîmî tê de heye. Yanî edet mesalih tê de hene ku ev îtîfaqî divê guher li serî. Yanî ne bes mesele Kurd tenê ne. Yanî eger ku em û PYD bin, em û PYD min hev nakin. Yanî baş e. Bes dê mesalih hene ji me meztir in, dê ku ew em têkevin nav wê lîstika ku di Rojhilata Naverast dibe, dibê ku Kurd hepkî eqlê xwe mezin bikin û sînga xwe firetir bikin. Nima dibê wî eqlê teng, wî eqlê biçûçik, wî eqlê hizbayetiya teng em lê binerin ev nizan kî ye, nizan çi ye. Baş e, çi eqlî fikir bikin doktor weke ku tu dibêjî ew eqlê hizbîtî û teng em bi eqlekî firenetewî, bi eqlekî pêşeroj bibînin, mesleha miletê xwe em bidin pêşiya mesalihê xwe yê şexsî, em mesleha xwe yê qewmî bidin pêşiya meslehatê xwe yê hizbî. Em êdî hebekî bi. Bi ser astekî berz em em bîr bikin yanî nema êdî wilo em îqlîmî bimînin nav qewarekî wilo gelekî biçûçik de em ne gelek biçûçik in. Em gelek mişkila me aqilê me biçûk û em gelek biçûk li xwe temaşe dikin. Lê em ne biçûçik in. Eger ku em biçûçik bana îro Amerîka û Rûsya li ser me şer nedikir. Şerê çi kirine? Amerîkî dixwazin nifûzê xwe nav Kurdan xurt bike û bi hemû hêza xwe tê nav Kurdan û eleqetê bi Kurdan re datîne. Her ewha Rûs jî dixwazin wê eleqetê deynin, munafesek di orta we de çêdibe. Yanî em ji siyaseta Rojhilata Naverastî nû re em fakterekî esasî ne, Kurd wê dorekî esasî tê de bilîze, hemû alî bi hacetî me ne. Yanî eger got tu Îsraîl bixwaze bi hacetî me ye, tu Elewiyan bixwaze bi hacetî me ye, tu Silmanê Sinne bixwaze bi hacetî me ne, Dirûz bi hacetî me ne, Emerîkî bi hacetî me ne, teban em jî bi hacetê gişan in. Lê Kurd beydetil mîzan wek dibêje hêka qapanê ye, kare muadela tewazunê bixe muadela de. Divê ku em bi zibt em bizanin wezna me çi ye û li ku tesîra me heye. Baş e, te got doktor, te got ku Amerîka bi hacetê me ye. Em li gorî Amerîka bi rêya Kurda bijin berjewendiyê xwe bi cî dike. Amerîka çi ji bo Kurda pêşkêş kiriye ku wê pişta bernadê û gerentore ji we re yanî tiştekî wilo demanek em bêjin çi heye? Ewelen ku Amerîka neba ya niha Tirk hatibûn çibûn di Şingalê re derketibûn mesela Qamişlo û Tirbesipî û Dêrik û Dirbêsî hemû cihê mesîreya wan weke Koba weke Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê ve ew yek. Di du îro Amerîka hatiye hîmayete dike. Sê Rûsya îtîfaqek bi Tirkan re çêkir te jê te hîmayet kir. Piştî êrîşa Serêkaniyê û Girê Spî. Sisê Amerîkî hatî îtîfaqiyek neftî bi ter kiriye. Ez bê ku em bizanin îtîfaqiya neftê çi ye? Îtîfaqiya neftê îxtîsas siyadî siyadî ye yanî serwerî ye. Beşek ji serweriya dewleta Sûrî birî date. Tu kir xwedî siyade. Tu kir xwedî biryar, xwedî qerar, îtîfaq bi te hemze kir. Ev îtîfaq çi ye? Mesderê te yê malî bi azadî û ji nav welatê te xiste nav destê te de. Ku petrolê bifiroşe, mesrefa vê îdara hanê bike û mesafiya ji şer bîne hacatê te ê nav xwe, ê xwemalî, ê çi dibêjin, ê daxilî ku ji benzîn be, mazot be, hemû mehruqatê ku lazim ji vê birêveberiyê re ew jî temîn bibe. Êdî hikûmeta Sûrî muhtacî te be. Baş, doktor dawîn pirsyar. Ev qanûna nû derketî ya parastina mal û milkê kesê ku ne hazir an gaib. Te di destpêka gotina xwe de te got avakirina baweriyê gelek wext jê re divê. Yanî ji dêla ku bawerî werê avakirina ev qanûn hate derket derketin di hevdemê ku danûstandin di weke tê dibêje di merheleke hûn dibêjin qonaxeke hestiyar de qonaxeke berew pêş ve diçe. Yanî di vir de çi şirove te, komenta te li ser wê qanûnê çi? Bina wek di hemû herekê dinyayê de û di her hizbekê de û di her terefekî de aliyekî xirab heye û aliyekî çak heye, baş heye. Belê. Yanî bi rastî di nav aliyê PYD'ê de PYD heye û pkk heye. Yanî pkk ti carî naxwaze PYD bibe hizbekî kurdî, sûrî û hizbekî sade. Daîman dixwaze bibe yek ji nehperûşkê wê ku siyasatê wê di hundirê Sûriyê de ecindê wê bi kar bîne. Yanî di haletek ku em bêjin Mezlûm berêz Mezlûm Ebdê îtîfaqekê bi munezemekî dewlê re datînin û zaroka nema direvînin wê werin zaroka birevîn ji bo ku wî li pêşiya Muesesatê dewlî bixecilînin, Kurdan bêqîmet bike, wî karê xwe yî ne durist li dijî yasayên nêvdewletî bi kar bîne veya di yasayên navdewletî de revandina zarok e cerîmet herb yanî tawanekî ceng e. Yanî wê tawanê dixistiyê Kurdan. Di du ev mesele destbeserkirina mal û milkê alim. Hemû dewletê cîhanê daîmen daxwaz dikin ew kesê wan ê derve werin mal û milk li welatê xwe bikirin ku rojekê roja karibin vegerin istismaratê xwe bînin hundirî welatê xwe û ew alem karibin vegerin welatê xwe tecrûba xwe yê derve bînin. Ev e eksî temamen. Baş e. Yanî temamen eksî mesleha miletê Kurd e. Baş e. Yanî ew kesê ku li derve maye xwe amade dike ku vegere tê milkî û malayî jê bistîne. Yanî qet'en nema dibe tu vegerî. Û nema dibe tu xaniyekî bikire û nema dibe tu perê xwe bînî û were istismara te bike. Yanî alemê ditirsînin ku nên. Û bi raya min ev ne ew taqimê Birêz Mezlûm e ku mufawedata bi ENKS'ê dike ku dixwazin rêveberiyekî xweserî demokrat ava bikin. Ev in ew nehpê pkk ku dixwazin van mufawedata feşilîn. Baş e doktor. Her çend em got dawîn pirsiyar lê zê dubare vegerim. Te got nabe kurd bi aqilekî teng û piçûçik û piçûçik xwe meyzinê bifikirê te ev gotin te hemû gotin. Lê heta weke niha kêşeke herî biçûçik e, her du aliyan kariye çareser bikin, diyarkirina çarenivîsa girtiyan e yanî. Yanî kêşeke bi vî rengî biçûçik newê çareserkirin gelo wê ser mijarên herî mezin wê çawa karibin rê bikevin. Di heman demê de bi nerîna te PYD ew ardiya baş ya ku bawerî pê were kirin ji bo danûstandinan amade kiriye. Pirsyara sê derbarê Amerîka, dibêje Amerîka garantor e û Amerîka hatiye Kurda biparêzê. Ka çima Amerîka Serêkaniyê Kurd neparastin? Pirsa ewil bê çi bû? Pirsa ewil, diyarkirina çarenivîsa girtiyan. Ev ne tiştekî biçûçik e. Tu dibêjî çima aqilekî biçûçik nefikirin doktor? Ne tiştekî biçûk ez dibêjim ev e. Ev e tawan tê de heye, tawan. Belê. Yanî ez jî zanim û tu jî zanî vana kuştî ne. Ê wê ji terbê min kuşt. Li jêr gelek zehmet e anha bêjim min wisan kir. Lê em bi hêvî ne ku em vê nekin ku bibe firên bihêle ku ev guftûgoyê me neçin serî. Em karin vêya biecî tecîl bikin yanî wextê ku îro zehmet in li ser wan em karin vê hevek tecîl bikin. Lê namire, ev qediya namire. Cem te asayî ye doktor tacîl be lê kesûkarê wan nake daxwaz. Kesûkarê wan qediya wan namire. Qediya wan heft sal e maye bera bimîne deh sal dî. Çi mişkile ye yanî? Bera sê sal texîr bibe yanî çi mişkile ye? Fi nîhaye wê mesîrê van girtiyan wê bê derxistin. Bel ku îro ew yê ku beramber min mufawedata mil dike ez wî bigên îtîfaqekê îro nikare bêje. Muhawelak bû. Muhawele îtîzar ji ehlê Amûdê. Belê. Bi re'ya min gelek etraf tê de faşil bûn. Bîma fîhum PYD û Berêz Mezlûm Ebdî. Yanî ev mubadera kir mubaderek gelek nacih û baş bû. Lê lilesef etrafê dî ne musaed bûn ku ev îtîfaqîya bi serî. Yanî hizbekî wek PYD. Wate te du bere hene şer dikin nava PYD de şerê hev dikin. Ekîd ji xeyrî wê li vir gerek ENKSê bi raya min musaed be ji ji Mezlûm Ebdê re ku ev mubadera îtîraf bi zenb kir gerek me wî anîbaya ne bes ji bo ewê ku şehîd bûn li Amûdê çûn îtîzar bike gerek ji bo ew şehîdê me li Efrînê çûn îtîzar bikira ew şehîdê me yê ku di destê wan hatin kuştin li Kobanî mala Bedro hemû ew ceremê ku PYD di van heft heyşt saliyê ku çûne Me hêştiba êdî êdî îtîrafê giştika bike. Lê bi tecrûba wan ê ewil me hêşt ku bitirsin ka qatil ji min bînin. Weke em û ciyûşê min hene, min Rojava îhtîlal kiriye û min Aldar Xerî xistiye Hîsarê û esker çûyî wî girtiye, de ka wer ji min re qatil bîne. Tu ne di wê mistewê de yî ku tu karibî îro van tişta pê bidin mohrkirin. Bes baş bû ku wî hat got min kuşt, ez şaş bûm ez îtîzarê teqdîm dikim. Ev tiştekî gavekî gelekî muhim bû. Me nehişt her serî. Ne ku me nehişt her serî. Ew îtîfaq yanî ew eleqatê me ne durist di nav hev de û ew nefêhmkirina me kwîr ji siyasetê wek bi we'd bû ev muhawela wan ê ewil hate kuştin. Baş e doktor. Erdî jêrzemîna baş ji bo danûstandinan ji aliyê PYD ve hatiye hazirkirin yan na? Avahiya baweriyê û ew pêngavên ku danûstandin pêş bikevin. Xetaya siyasê ye ne her tişt li ser wecihê erdê ye. Eger tu deha li sedî dibînî 90 di binê erdê de ye. Belê. Ne mawera el kewalîs ew mawera li pişt perdê. Biraya min taqimê ku bi Kek Mezlûm Ebde re îş dikin ne eger ku demanekî Emerîkî ji wan re nebaya yan jî em bêjin nexşerêge em bêjin xarîta terîq nebaya yanî ev guftugo dest pê nedibûn. Her kes dizane ku pkk van îtîfaqa naxwaze. Û em jî zanin û kek Mezlûm Erdê jî zane ku beşekê ji pkk belam dikin. Êdî li vir tiştek heye ku dijî mesleha pkk dibe û ji bo berjewendiyên PYD'ê Sûrî. Em ê dibê em vî canibî xurt bikin. Em dibê ku em alîkar bin bi taqimê em çi dibên taqim el hemaem yanî ê ku îro û gelek in zor in di nav PYD'ê de ku dixwazin ji kadroyên PKK xelas bin, dixwazin bibin hizbeke azad, bibin hizbekî normal di Sûrî de û ji bo mesleha Kurdê Sûrî kar bikin weke me lê hîna xelas nebûne dibê ku em alîkar bin bi vana re ku karibin xwe ji wan xelas kin yan. Baş e heta weke niha doktor her du alî di nava PYD de ku tu dibêjî kîja ji wan nake bêhtir seyterê serî dî dike kîja ji wan bi xwe dide li gorî pêşveçûna. Bine dibê tekatufek hebe em bê navxweyî mehellî îqlîmî û dewlî. Belê. Yanî mesela pkk ne henek e. Hatina pkk ne henek e. Pkk bi nîzam hatiye, bi Îranê hatiye, bi sîlah hatiye, bi kadroyê xwe hatiye û mal di dest de ye, sîlah di dest de ye, erd di dest de ye, esker di dest de ye. Yanî ez û tu wilo nikarin bi xet û qelem wela kadro te hatiye şixulê te nema de here. Ne wisa ye. Yanî dibê va dextekî Emerîkî xurt hebe. Baş. Dibê ku em wî cenahê ku di nav PYD'ê de ku naxwaze evana mîn dibê em wî cenahê xurt bikin û dibê em alîkar bin jê re û bi razîbûn derkevin ne bi şer. Yanî em bihêlin û ev moma we li vir xelas yanî. Gelek spas, spas ji we re we alîkariya me kir, em gihîştine merhelekê êdî em wek Kurdê Sûrî em karin xwe bi rê ve bibin, êwa em karibin vegerin ciyê xwe em ê memnûn Baş e ji bo serxistina danûstandina doktor, tu dibêjî ji enekesê hinekî bêhtir tê xwestin, enekesê çima ew pêşkêş nekiriye asankarî û heta ku ev danûstandin bi ser kevin û û miletê Kurd were parastin, yanî hê bêhtir çi jê tê xwestin? Bi nav siwal ez karim cewab bidim bi ser te muklif a. Tu berpirsyarê hatina xwe yî Doktor Nazim. Tu min îsaret dike. Baş e Doktor. Em jî nikarin siyasetek xweş bikin. Belê. Û em ne ew siyasetmedarê ku fe'len ku mere kumê xwe ji war deynin. Û îla heddin ma em jî ne gelek musteqil in. Baş ez ê vegerime Amerîka. Te got Amerîka Kurda diparêzê, Amerîka eqd daye me, Amerîka hemû tişt bi Kurda re kiriye û Amerîka bi hecetê Kurda ye. Serê Na ne vî şiklî min got. Serê serê kanê jî doktor Amerîka tê de bû ji ber çi li wê derê Kurd neparastin, Kurd siyade ji war çênekir. Bes parastin me dixwest ne tiştekî dibî. Bine Amerîka li cihekî bi stratejiyek wê heye. Ew tiştê ku ew stratejîya ku ew dike ew karê wê ye. Ez nikarim bêm te çima wilo. Belê. Ez karim bê te çima wilo ke bes ew min ve nagerîn me mesleha xwe didin re berî her tiştî. Fe daimen talema ku tu teref daîf e dibê ku tu biaqil bî. Bê ku tu hekîm bî. Bê tu îstîfade ji her wed'î bike. Yaxê Amerîka Tirk li hendekî sekinandin. Ma gog nesekinîbana me yê çi kiribe? Belê. Înqad me yemkin înqada xwe. Yanî bê ku em îstîfadê ji hemû tiştê mewcûd bikin. Ew tiştê di nav destê me de em karibin îstîfade bikin. Wek ereb bijin înqaz ma yemkin înqaz hûn ha. Dera dema niha de. Teban, teban. Yanî ana Kurdistana Sûrî û Kurdê Sûrî û qediya Kurd li Sûrî Em dibê xwedî mirî bi xwe naşare. Gelek spas. Em li ser şefa hufretin mînin nar in. Hebûn û nebûn e yanî zanî. Kîja bêhtir alî ye? Hebûn e yan nebûn e? Bêhtir kîja alî be? Wellahî got em vê em negên ti îtîfaqa nebûn e. Gelek spas ji bo Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku tu li gel min bûyî. Gelek spas Doktor. Di berdewamiya dirustkirina astengî û fişarê li ser derbiderên serê kaniyên li dibistanên Hesekê niştecîne jimareyek kesên da bi nixumandî girtine ser dibistana Îsmaîl Eskan û di encama êrîşê de jimareyek kes birîndar bûn. Jêdereke taybet ji herkê re ragihand ku şeva borî jimareyek kesên da bi nixumandî girtine ser dibistana Îsmaîl Eskan û hewla terorkirina jimareyek derbider dan. Di encama êrîşê de sê kes birîndar bûn û bo nexweşxaneyê hatine veguhastin. Li gorî jêderên taybet dane zanîn ku rewşa tenduristî ya birîndaran ne baş e û metirsî li ser jiyana wan heye. Beriya niha jî asayîşa PYD'ê girtibûne ser dibistana Ehmed Şerîf Debbax li Hesekê û li derbideran dabûn û bêhtir ji 12 kesan desteser kiribûn û heta weke niha jî. Çarenivîsa wan ne xuya ye. Da ku em bêhtir zanyariyan derbarê êrîşa wa kesê devnixumandî li ser dibistana Ehmed Skan, eger Îsmaîl Skan bibûrin, yê derbiderê Serêkaniyê li bajarê Hesekê zibirê xwe dime cem çalakvanê sivîl Mihemed Oso. Kak Mihemed dembaş, eger tu bêhtir ronahiyê bixê ser bûyera ku çêbûye êrîşa li ser dibistanê hatî kirin, rewşa wa kesê birîndar çawa ye gelo baş bûne yan bêhtir metirsîdar bûa? Belê kerem ka. Ji xwe do êvarî saet nêzîkî heşt û nîvê êvarî de kesên devê wan girtî bi erebekê û bi mîtorekê du dûlav êrişî devê derê mekteba Mihemed Îsmaîlê Dikan kirin li taxa Mirşo ew dikevin navbera taxa Mirşo û Tewîl li Hesişa. Kesên beraber li ber derî bûn ew nas dikin. Êrişî wan kirin bi guman. Kesek 45 salî hatiye birîndar yek 30 sal, yek 24 sal e. Mehmûd Temo ye, Macid Temo ye, Wesî Temo ye mirovê hev in. Birînê wan hindek tivik in, hindek giran in. Hindek di serî de hatine û yek jî di nigê wî de ye û wî di jî du ciya pê xwe birîndar bûye. Ew rakirin xestexana El Hikmên her wir tên dermankirin. Tiştê heyê hena ev tişt tenê hene. Ji xwe kes nizane kê êrîş kiriye. Tenê dibêjin kesên mulattan bûne û kesên muqenna bûn. Derbasî devê deriyê medreseyê bûne li wan xistine. Baş e kak Mihemed ez dixwazim te ronahî bixê ser rewşa wan kesên ku beriya demekê jê û derbider ku êrîşî wan kiribûn li dibistana Ehmed Şerîf Debbax Li wê derê gelo ew kesê ku girtî çarenivîsa we çi ye? Bi taybetî ew keç berxwedan Arif û her du xwişkê wê ku ji ber rastiya muamela Sayîşa Peydi gihan bûne raya giştî bi rêya erkê hatibû girtin. Çi zanyarî di wê derbarê de cem te hene? Berê ji xwe ti zanyarî nehene ema ji ber têkilî hatin qutkirin malbat kes wan cer venemaye hemû di hefsê de ne. Heft kes in ew her dayika û bavê wan xwişkê wan hemû di hefsê de ne. Kesek nîne. Tev zaroka sêmehê yanî ew jî di hefsê de ye zane. Tenê bavê Dirûzman kê jî xwe bi mêrê berxwedan ana xwe daye hêlekê ew jî nikare xwe bi dest bixe tirse bê girtin. Malbata mala em bêjin Sadiq û Qado hemû di zindanê de ne. Nêzîkî 12 kesan e. Tev ew keçê keçika biçûk ya sêmehê dibin 13 kes. Ji xwe tu melumat ser wan nîne. Tenê ji min re hatê xwe got ji me xuya kirine rewşa wan gelekî zehmet e û sê sê heyva hatine sekinandin heya sê heyvê wan neqedin wan nabin pêş dadgehê yan mehkemeyê. Baş e gelek spas ji bo çalakvan Mihemed Oso ku tu bi min re bûyî gelek spas. Li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê sûtemenî kêm bûye ku dibe sedema qerebelxiya welatiyan li ser sireya benzînxaneyan. Li gorî jêderên xwecihî ji erkê re dane zanîn ku sûtemenî li bajarê Kobanê kêm bûye û nerxê benzînê girantir bûye. Jêderan bal kişande ser wê yekê ku benzîn tenê li yek benzînxaneyê tê belavkirin û dibe sedem ku welatî bi sedan li ser sirê rawestin û qerebalxiya welatiyên di demekê de tê ku vîrusa korona li tevaya Rojavayê Kurdistanê belav bûye û yekem haleta tûşbûnê jî bi korona li Kobanê hatiye tomarkirin. Îro sêyem roja qedexeya giştî ya çûn û hatinê li Rojavayê Kurdistanê weke tê xuyakirin ku tu pabendiyek bi biryarê ve nîne û dabeşkirina gazê hîna berdewam e û xelk sira ango dorê digirê. Ji derên taybet ji erkê re ragihandin ku di sêyem roja qedexeya çûn û hatinê de hîna tevgera xelkê ya siyayî bû li şûna ku xelk nederkevê kolanan û pabendî rênmayiyan bê Careke din sira ango dor li ser wergirtina nan û gazê girtibûn. Guh nadin ku qedexeya çûn û hatinê ye yan ne. Beriya niha nivîskara Kurd Şemis Enter gotibû ku ji ber xirabiya rewşê xelk dibêje esayî ye em bi korona jiyanê ji dest bidin baştir e ku em ji birçiya jiyanê ji dest bidin. Niha jî di ber xwe dime cem nûçegihanê Erkê Ehmed Sofî ji bajarê Dêrikê bi min rê da ku em bizanibin sêyem roja qedexeya çûn û hatinê çawa bi rê ve çû. Ehmed dembaş. Eger te behsa sêyem roja qedexeya çûn û hatinê bike, gelo xelk pabend bû yan na? Belê, dem baş. Wekû îro dibe sê roj biryara qedexa çûn û hatinê li seranserî Rojavayê Kurdistanê bi tê cîbicîkirin. Îro ew biryar bi rastî li Dêrikê û her wiha li bajarên din jî baş cîbicî dibe. Ew çûnûhatina zêde di navbera bajar û bajara de hatiye birîn. Yanî di navbera Dêrikê û Girkê Lekê de, Girkê Lekê û Çelexe û Çelexe û Tirkî de diherê Qamişlo û pê de diherê. Berî niha jî yanî zêdetir ji heftîkî ye ew biryar cîbicî dibe, çûnûhatin di navbera bajaran de hatiye rawestandin. Ev sê roj e biryara qedexa çûnûhatinê li bajara xwe de jî li Dêrikê û gundê dorûberê Dêrikê ew biryar cîbicî bûye û pabendî pê heye. Hin tenahî yanî em bêjin istisnaat di vê rewşa henê de hene, yê xwediyê şînî ne, yê xwediyê sewal in, yê ku karên wa derveyî bajarê Dêrikê ew karin wê çûnûhatinê bikin herin nêv şîniyê xwe yê ku mala wî li bajêr bê û karê wî derveyî bajêr bê wek sewalê wî hebê yek em bijin mesel berxê derbane ne pezin ew ew karê çûnûhatinê bikê dibin yanî komîn komînên ku li bajêr heyîn yan li gunda heyîn wekû pelkekî didê wa ew karin çûnûhatinê bikin. Wek dîtir çûnûhatin navbera gund û bajêr de rawestaya her wiha li bajêr bi xwe jî tenê firojgehên xwarinê. Kak Ehmed, ji ber ku niha korona bi awayekî berçav belav bûye, Roj bi roj di zêdebûnê de ye. Her di 24 demjimêrên borî de nêzîkî 11 bêhtir ji deh haletan hate tomarkirin. Gelo çi dengvedan di nava xelkê de belav bûye? Xelk tirsê heye, metirsî belav bûye yan ne? Bi rastî ew metirsî peyda dibe li hemû dera, li bajêr jû li gunda jî. Wekû te jî dayê xuyakirin Îro Ciwan Mistefa Rêveberiyê Tenduristiya ya ku tê navkirin Bakurê Rojhilatê Sûrî ragihandina 16 rewşên nû da xuyakirin. Yanî jimar niha gihaya 82 kes e. 11 ji wan rewşa li bajarê Hesekê ne, sê li Qamişlo, yek li Tilkoçer, yek li Kobanê. Ev rewşê henê dane xuyakirin yê tûşbûyê nexweşiya korona. Li bajarê Dêrikê hinekî bi fermî ti rewşên koronayê nehatine ragihandin lê got got nêv xelkê de peyda dibe ku hin li filan derê yan hin li van derê bê ku fermî were ragihandin li Dêrikê jî ew got got tê ragihandin. Ji ber wê yekê Dema ku niha te li bajarê Dêrikê bi rê ve diçî yan li gundên dora Dêrikê jî bi rastî tiştekî baş e jî yanî her yek tê xwe hesab dike ku yê dîtir nexweş e yanî nexweşê korona ye hinekî ew parastinê dike bi rastî ew deng li Dêrikê hatiye belavkirin. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Ehmed Sofî ji bajarê Dêrikê ku te bi min re bûyî gelek spas. Temaşevanê je bi ya wê em gihiştine dawiya bultenê, dawî de jî her şad û bextewar be.